Gefên Tirkiyê yên li ser Rojavayê Kurdistanê berdewam in. Bi taybet li ser vî bajarê Rojavayê Kurdistanê ku di sala 2014 de bi berxwedana xwe ya li dijî DAIŞ'ê li ser asta cîhanê deng vedaye. Serokkomarê Tirkiyê roja Sêşemê di gotareke xwe de careke din gef li Kobanî xwarin û got ku ew her tedbîrekê li ser wî bajarê Rojavayê Kurdistanê û navçeyên din ên li Sûriyê werdigirin. Erdogan li ser daxuyaniyên derbarê operasyona artêşa Tirkiyê ya bo ser Rojavayê Kurdistanê jî bêyî ku nav bîne, HDP û parlamenterên wê kirin armanc. Birileri diyor ki Kobani'yi şöyle yapamazsınız, böyle yapamazsınız. Niha hinek derketin û dibêjin hûn nikarin wiha li Kobanî bikin û nizanim çi. Kobanî xilas bûye. Em çi nakin? Li Idlib, li Kobanî û li van hemû cihan çi tedbîrek pêdivî hebe em her demekê werdigirin. Me wergirtine û em dê ji niha û bi şûn de jî werbigirin. Ji dostên xwe yên terorîst re bibêjin, Tirkiye êdî bo wan ne cihekî bi bereket e. Dema hewl dan bikevin vê derê dê bixeniqin. Sayın Oktay, siz başlattınız bu tartışmayı. Demek ki. Ev gotinên Serokkomarê Tirkiyeyê di demekê de hatin, heman rojê çend demjimêr berî wî, wekîlê Serokê Fraksiyona Partiya Demokratîka Gelan HDP Saruhan Uluç di Parlamentoya Tirkiyeyê de helwêsta wî welatî ya li ser Rojavayê Kurdistanê weke dijmindariya Kurdan bi nav kir û ji cîgirê Erdogan re got, Hûn hewl didin bajarê Kurdan Kobanî ji holê rakin. Şimdi bakın Sayın Oktay. Binerin Birêz Oktay, li ku derê Kurdek hebe hûn dijmintiya wan dikin. Li Kurdistana Iraqê jî wiha ye. Li Bakur Rojavayê Sûriyê û Kurdistana Sûriyê jî wiha ye. Bajarê Kobaniyê dil û rihê gelê Kurd e. Hûn planên wê yekê dikin ku bajarê Kobaniyê ji holê rakin. Kenti Kürt halkının kalbidir ve ruhudur. Siz Kobani kentini ortadan kaldırma planları yapıyorsunuz. Suriye'nin kuzeyinden kaynaklanıyorsa. Ev ne yekem gefa Serokkomarê Tirkiyê ye li dijî Kobanî. Dema sala 2014 ev bajarê Rojavayê Kurdistanê di bin dorpêçeke giran a DAIŞ'ê de bû û şervanan li ber xwe didan, di cotmeha wê salê de jî Erdogan gotibû Kobanî ket û dikeve. Li ser van gotinên Recep Tayyîp Erdogan, Kurdan bi pêşengiya HDP'ê li piraniya Bakurê Kurdistanê dest bi xwepêşandanan kirin. Niha jî hevserokê berê yê wê partiyê Selahattîn Demirtaş û piraniya parlamenterên HDP'ê ji ber dozeke bi navê Doza Kobanî tên darizandin û beşek ji wan girtîne. Ferdî Sak, Rûdaw.